دنباش تماشاوان هێژا نونەری ئەمریکا نونەری سەرۆکی ئەمریکا ji bo Sûriyê Tom Barak got ew êdî YPG nema girêdayî PKK dibînin û dibêje pêwîst e hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê û Tirkiye rasterast bi hev re bikevin danûstandinan. Tom Barak got yek pêwîst e di navbera Tirkiye û hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê de danûstandineke rasterast hebe bê navbênkar di navbera wan de hebin. Herwiha eşkere kir ku YPG êdî nema girêdayî PKK ye û YPG hevpeymanekî sereke yê Amerîka ye. Dibêje Mazlûm Abdî fermandarê giştî hêzên Sûriya Demokratîk li gel Hakan Fidan wezîrê dervayê Sûrî û İbrahim Kalin serokê istixbarata Tirkiye divê ew her sê kes bi berpirsiyarî tev bigerin. Herwiha got baweriya wî bi Ehmed Şerع jî tê û armancên wan digihîn hev. Fermandarê giştî hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê Mazlûm Abdî di peyamekê de ji bo konferansa ciwanên Kurd li Ewropa got. Hîn jî metirsiya xetera êrişan li ser herêmên wan berdewam dikin, bi taybetî Daeş û grûpên veşartiyên Daişê. Dibêje Sûriyê venagere rewşa berî sala 2011 yanî berî ku şerê navxwayî li Sûriyê dest pê bike. Herwiha got Hesedê ji bo parastina destkeftên gelê herêmê Kurd û pêkhateyên din xwe bi her awahî amade kiriye û dibêje serdema navendîbûnê yanî dema merkeziyetê êdî bi dawî bûye û pêwîst e çareseriyeke siyasiya nû ji Sûrîê re were dîtin. Herwiha got pêwîst e mafên hemû pêkhateyên Sûrî bi taybetî jî gelê Kurd bêne parastin û naskirin. Rast e ev çend mehin li Bakur û Rûcratî Sûrî pêvajeyekî agirbestê heye, aramî heye, lebelê hîn me tirsê ku careke din êriş çêbin hene. Ji ber ku hîn hevatinê dawê hîn nehatine çêkirine. Lê em hêvî dikin ku careke din şer dernekeve lê hema deme de jî em hertim ji bona parastina sazên xwe, parastina gelê xwe em hertim amade bin û bi me re jî tevayî gelê me li hemî derê hemî deverê pêwîst e her amade bin. Lê heman deme de jî em îro va pêvajoya nû da pêvajoya dawlêkê de em dixwazin bi rastî bi serkevin. Em jî dibêjin ki 15 sal ji şer ji bona Sûriyê êdî bes e. Sûrî 15 salan di şerekî navxwe de hate jiyan kirin, êdî eva gerek were derbas kirin û pêwîst e Sûriyekî nû were ava kirin. Döndürüp Suriye ne diyecek? Tavayı pekati, tavayı gel, tavayı civak, kesimin civakı, beşin civakı, cihvar, teda bugün. Hiro em jibona be, xabateke dedin meşandım. Em hav dedim ku, va pevajı diyecek, em serkefti ceder kevin. Ku gav, havatın varın çekirin. Bir şey var ki ku em tkarıben saziyen ekonal Bakuru Rûcratî Sûrî hene, tavayı saziyen mi? Çi sazê me leşkerî dibin, çi îdarî dibin, siyasî dibin. û kanibin bi şîwazekî layîq, bi bandor, ew jî kanibin hindirî Sûriya nû da cî xwe bigirin. Hedefa me esasî ev e û ji wan ve xebatek tê meşandin. Sûriye êdî wekî berê nemkînin vegerin. Sûriye nabe Sûriya a berî 2011. Piştî bi 10 salan ji sistemekî şumolî sistemekî yani zêde merkezî ew hiç ku şoreşa Sûriyê çêbe û şerê navxwandê derî Sûriyê çêbin êdî yani nemimkîn e vegerin sistemekî berê gerek ma sistemekî nû ku tê de sistemekî la merkezî hebe ku tê de tevayî pêkhatên gelên Sûriyê karin tê de cî xwe bigirin û sistemekî ku herkes kanibe bi rengê xwe bi dengê xwe bi rengê xwe kanibin hindirî be dewleta nû da kanin cî xwe bigirin. Sistemekî bir rengî gerek. Ona ji bona vê jî xebatek tê meşand û ez bawerim ku wê yani gav bi gav tevayî gelên Sûrî va nêzîkbûnê wê guncav bibînin. Çi hêzên navnetewî çi jî gelên Sûrî wê guncav bibînin û li Sûriyê derveyî vê çareserî nemimkîn e çareserekî din li Sûriyê.
هزن سوريا ديمقراطيك لحسكي لدجي شانين داعشين وشارتي دست بأوبراسيونك كرن هون زانن يعني حتى نهجي الويدري ما ترسي هيا براستي اوبراسيون هري زيدا لدردورا قرتيكا داعشي لزندان داعشي لحسكي بيكات بردف كيزن سوريا ديمقراطيك ابجر داوود بيجا وان بينجو يك اندامن ويري خستنا تروریست کرتنه هروها قلت بلانك وان هبو يعني وان داعشيان هبو كو إريشي زندان داعشي بكن كو هوالين وان چكدارين داعشي لي قرتيبون لي خستبون إريش بكن و هوالين خوش زنداني برافينن لي إريش وان بيك نهاتو بلانا وانجي تيكچو. بداية اسمي يوسف مظلوم تلتمر بدأنا بحملة مشتركة ناوی من یوسف مظلوم تلتمره مدست کمپانیای که هفبش نافچه حسک کریا به هفکاری لگل حسده یپجه و اسایشه ارمان جاوی کمپانیای کنترل کرنا اولهی و آرامیا نافچه و جناف برنا شانه داعشه و دستدانینا سر تشتین قدغه وکی چک و مادین هشبر و کسین کوان بلافتکنا نا كأوا ديلينية ليه من ما باش از بفالي خوي استوديو را دا أخفم وزير دروية تركي تماشوانين هجا هاكان فيدان ده دربار إيرشن إسرائيل ده لسر سوريا أخفي چه قوت إسرائيل دوي قناغا وگوهستا إيرشن خواه برفرهتر کرنه إسرائيل وحتى ناوا آخا سوريا چويه إيرشي شامي دكاد بيجا حكام فيدان اشكره كر كو إسرائيل ده وان إيرشين خدا نشان ده كو إسرائيل سوريا كآرام سوريا كبهز و سوريا كيكرتي نخوصه sürecindeki Suriye'ye yönelik saldırılarını İsrail de êrîş û dagirkeriyên xwe yên di nava Sûriyê berdewame ku di qonaxeke veguhêz de ye. Di vê çarçoveyê de dagirkeriyên xwe yên li bilindahiyên Colanê berfirehtir kiriye û heta nava axa Sûriyê ji çûye û gihîştiye astekî ku dikare Şamê jî bike armanc. İsraîl bi xurandina xalên hestiyar bi eşkere nîşan daye ku Sûriyeke aram, bihêz, yekgirtî û yekperçeya axa wê parastî be naxwaze. Lê em قطري نادن كو جواكن كافنار وهيجا ين سوريا دو چارچوبايا وان ارمانج ندريدا بينا استثمار كرن. رهبر روحاني دروزيين سوريا شيخ حكمة الهجري ادي ننوفندي فدرالي تاني نخوزه. داخوزين وان جن ننوفندي وجو فدرالي قالكي بلنترن. چت خازن ادي سرخوبوني خازن. دو خازن هريمك سربخه دولتك نوفا يعني تحريم خوا بكن شيخ حكمة هجري بنير شد بيجا دبيجا ترى جغيني سرخبونا هريما باشوري سوري لبيشيوان تناي ما بستوا هريما ما بستوي هريما دروزنيشين هروا قلت وي ولاتي وان دبيش روجدا يعني ولاتي دروزيان ويت بيش روجدا ببا ولاتك سركفتي دنافا ولاتين بيشكتين جهاني نحن اليوم نعرف شو مصلحتنا ما في عندنا عاد إمكانية لشيء نحن نفضل ام برجوانديان خوازانن تشتك لبيشيا من نمايا تنه سرخبون دباكو هن كسين ضمير و وجدان خفروتنا طيبت سياست مدارن لنافا سينور و لدروي سينور عاجز ببن اگر كرين و فروتن بمدكن بلا خوش مفكن ايدي بسه درزي داخوزا سرخبونا هريما باشور دكه مجال نمايا ام سلامتي دخوازن ام دخوازن برومت بجين او ستاتویا کو ام دخوازن آوا بکن و لگور ولاتین پیشکتی ین جهانی به